bi nav û deng Rojda eva demeke ku li Herêma Kurdan û Tirkiyê yek rêz konserta dide. Rawestoka wê ya vê carê jî Enqere bû. Li Navenda Çanda Nazim Hîkmet derket pêşberî guhdarvanê xwe. Rojda bi stranê xwe yê dengbêjî û şahiya dîlanan guhdarvanên xwe efsûnî kir û ji xwe derbas kir. Demeka dirêj e ku Rojda li ser awazên xwe yên taybet xebat dike. Ew êdî dixwaze ku besteyên ku çêkiriye bixwîne. Rojda radigihîne ku stranê wê yên nû ji aliyên guhdarvanê wê ve jî hatiye ecibandin. Sê albûma min daranî. Di van konsera de jî ez dixwazim hem stranên nostaljîk û hem stranên kevn û yên nû tevlî hev bikim. Ji ber ku gelekî min strana amade kir ji bo gelê xwe. Di pêşiya rojda de ana turneya Ewropayê heye. Lê ew dibêje heke derfetê wê bibe ew dixwaze ku li Amerîkayê jî ji bo guhdarvanên xwe konsertekê bide. Bi rastî Amerîka derfet hebe em dixwazin herin. Hinek dixwazin em jî difikirin ku çê bibe em jî dixwazin werin ji ber ku gelek gelê gelê me hemî li wir in. Em jî dixwazin werin stranê xwe bi wan re bibêjin. Hunermend Rojda demeka dirêj bû ku li Enqerê konsert nedabû. Di konsertê de jî diyar bû ku guhdarvanê wê gelek bîriya stranê wê yê zindî kiriye. Li ber wî jî Rojdayê soz da ku ew ê vebir di havîna bê de cardin were Enqerê û konsert bide. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.